ناوەڕۆک و ڕێنماین ڕەوشە ئەوارتە لە هەرێمên birêveberiya Xweser. Birêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê duh çarşemê bi biryarnameya numre 8 rewşa awarte li seran serî herêmên xwe ragihand. Her wekî di biryarnameyê de hatiye ji ber ku Tirkiyaya dagîrker bê navber gefan li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê dixwe û xelkê sivîl bi nesaziya herêmê ve tobaran dike, ev rewşa awarte hatiye ragihandin. Di biryarnameyê de birêveberiya bang li tevaya sazî û dezgehan kiriye ku hemîkarînên xwe ji bo parastina millet bisixurînin û planên lezgîn deynin. Naveroka rewşa awarte Hevseroka Meclisa Giştiya Birêveberiya Xweser Sîham Qeriyo rêkar û rênimayên bê rewşa awarte eşkere kirin. Di daxuyaniyekê de ji radyoya Arta FM'ê re Qeriyo sê xalên sereke wekî rênima rêz kirin. Yek, Birêveberiya Xweser dê kara penageh, kamp û nexweşxaneyan bike, her wiha tunelan bikole û xwarinê hilîne. Di du, Encumena Cîbicîkar dê budceya sala 2022yan ji bo bicehînîna rênimayên rewşa awarte terxan bike. Sê, ji bo danîna planên lezgîn dê komên birêveberina krîzê bêne avagirin û meclisên qanûndaner bi Meclisa Giştî ve dê xebatên van koman bişopînin. Derbarê dema rewşa awarte de hevserokê Meclisa Giştiya Birêveberiya Xweser Ferîd Eddê ji ajansa Anhayê re ragihand, wekî li ser herêmên me êrîş hene, ev rewşa awarte dê li dar be. Eddê her wiha piştrast kir, kengî gef û êrîş sekinîn, ev biryar dê were betalkirin. Lê li gor te, ji bo têkbirina gef û êrîşên Tirkiyeyê, biryara rewşa awarte heta kîjan radeyê dê bi kêrhatî be.